Dem baş xwişk û birayên hêja. Got keftarek û çêlîkê xwe li devê şikeftê ne got keftar got çêlîkê xwe got zê herim şikeftê hûn jî ji xwe re li vê derê bilîzin. Hek şêrik yan bilingek hat werin bakin me. Got ez hatim û ez qeherîm û çavê min sor bûn bê çavê te sor bûya. Wexta got çavê min sor bin qeweta min dehqetir ji ya normal zêdetir dibe. Gode baş e. Şêrik jî ji wî alî ve tê, hayê wî ji bayê felekê nîna ji xwe re li siha darkê, li siha latkê digerê ku xwe dirêj ke li berê xwe xwe rehet bike ji ber ku ji seydê vegerahaye têr xwariye. Got çêlîka çav li şêr kir got şêr bi aliyê şikeftê de dimeşê tê bi ser wan de. Got çêlîkê keftar çûn bakirin bavê keftar bavê keftar got xêr e çi bû? Got va şêrik hatiye me bixwî. Got keftar derket ji derve û got ez qeherîm ez qeherîm ez qeherîm ez qeherîm û got hal û çêlîkê xwe eşand got çavê min sor bûne got erê sor bûn got keftar got he he. Û çû xwe avêt şêr. Ê hayê şêr ne ji keftar heye û ne ji çêlîkê keftar heye. Hema şêr raşt keftar û li erdê da, raştê û li erdê da, raştê û li erdê da. Keftar kul kulî feqîro vegereha devê şikeftê, serê wî û wechê wî û dinanê wî tev de bixwînin. Vegereha guhal û çêlîkê xwe çêlîkê xwe nerî li wan eşand. Got çavê min sor nebûbûn we got çavê te sor bûye. Vêce ez dibêjim ya Erdogan ya heywan oxlî heywan. Ti keftar î. Çavê te nikarin li hemberî şêrkî sor bin. Îro salvegera Partiya Karkerê Kurdistan e. Partiya Karkerê Kurdistan ne razan û ne bazdan û dibêje berxwedan jiyan e. Hebûna me bi hebûna wan e. Heta Partiya Karkerê Kurdistan heye, bir miletê Kurd zanibin ti cara natewin û nakevin û naşikirin û namirin. Ez dibêjim Xwedê û milyaketê xwe her û her destê xwe deynin ser wan û qewetê bidin wan û her û her li pişta wan bin û her û her bi ser kevin. Û ez dibêjim rojbûna miletê Kurd dîse pîroz bê û rojbûna Partiya Karkerê Kurdistan pîroz bê. Silav û rêz.